Zarokên welatekî bindest bin ku ji çar aliyan ve hatiye dagirkirin. Bağımsız, birleşik, özgür bir Kürt ülkesinin, Kürdistan'ın çocukları olmak istiyor. Em dixwazin bibin zarokên welatekî serbixwe û yekgirtî yê Kurdan, bibin zarokên Kurdistanê. Kendi toprağımızda Em dixwazin li ser axa xwe, bi zimanê xwe, stranên evînî û azadiyê bibêjin. biz kendi dünyamızı, Em dixwazin cîhana xwe, axa xwe bi destên xwe bistirin û ji nû ve ava bikin. ve biz kendi toprağımızda, kendi bayrağımızın altında özgür ve bağımsız olmak istiyoruz. û em dixwazin li ser axa xwe bin ala xwe serbixwe û azad